Helwesta me ev derbarî kiryarên tengav û heqê miletê me tên kirin, me tund û riswa kiriye tevayî û me xwe li ber neçemandiye. Em ê berdewam bin di xebata xwe de û em tu care va kiryarê xirab ser miletê xwe û ser qediya xwe û ser karmendê xwe û ser endamên xwe qebûl nakin. Bi taybetî wek te kerem kir hevalê me Hisên Silêman endamê Komîta Navendî ya Partî Demokratî Kurdistan Sûriya îro binçavkirî ye û hatiye revandin nav nav bin destê çekdarên PYD'ê de ye. Her wisa endamên Komîta Mentiqî ya Herêmî ya partiya me Adnan Remo, Bilind Smaîl, Mele Smaîl kewadirê nûnerê çalakiyên çalakvanên xortan in. Îro binçavkirî ne. Her wisa dehan kiryarên xirab bi heqê miletê me û tengavî bi heqê miletê me tên kirin rojane. Ev em tekîd dikin ku Encûmena Niştîmanî Kurdî her wisa Partî Demokratî Kurdistan Sûriye xwe naçemîne di ber va kiryara de wê berdewam bi ruhê teheddiyê bi xebata xwe û karê xwe ya em nav miletê xwe de ne û em em wê bêjine ya berjewendiyê miletê me tê de heyî û em xebatker in ji bo qediya miletê xwe em nehatine wekû mîlîşyata kar bikin cîkî de ku hêzek siyasî bêşînin yan tengavîkî bêxin nav civata kurdî. Em hez dikin helwêsta me bi tevayî bi deverê de aramîkî di vê deverê de çêbin. Ew aramiya he em ji welatê Amerîka û Rûsya û hemî aliyên peywendîdar di Sûriyê de dixwazin ku alîkar bin pêkanîna aramiyekî. Ew aramiyekî ku ezmûneke, tecribeyeke hevbeş çêbe di mentiqeyê de ku her kes tê de beşdar be, dikaribe tengavî. Ji ber ku heta aramî çênebe wê miletê me koçber dibe û berderbeder bibe û tengavî dibe û jiyana we di metirsiyê de ye û îro jiyana aborî herî bi tengavî ye û ev tengaviya hemî jî civata me li ser sekinî û nêrînê xwe li ser dan û biryara xwe û helwêsta xwe lê ser girt.